Tirkiye bi sedema belavbûna vîrusa Koronayê karîgirkirina sîstema bergiriya mûşekên S-400 ya ku ji Rûsyayê hatibû standin baş dixe. Pevdarê Serokkomariya Tirkiye İbrahim Kalın sihê Nîsanê de civîna ku nûnerê taybetî Amerîkayê bo Sûriyê Jim Jeffrey û balyozê Amerîkayî Enqerê David Satterfield jî beşdar bûn, a li gel NATOyê de eşkere kir ku bi sedema belavbûna vîrusa Koronayê plana karîgirkirina sîstema mûşekên S-400 rawestandine. Li gel vîrusa Koronayê ev daxuyaniya Kalın jî di rojava pisporên Tirkiyeyê de ye. Li gorî pisporê Ewlehiya Tirkiye Güray Alpar, Tirkiye piştî vîrusa Koronayê dixwaze di qada Sûriyê de rêyeke nû bide pêşiya xwe û niha bengeha wê yekî ava dike loma ev daxuyanî hatiye dayîn. Bölgede uygulanacak politikaların Tirkiye carekidin dixwaze bi Amerîkayê re tev bigere. Di mijara Îdlibê de bi Rûsyayê re li hev nake. û di civîna İbrahim Kalın beşdarbûyî de James Jeffrey ragihand ku rêkeftina wan ya bi Hezedê re tenê ji bo têkoşîna dij Daişê heye. Ji ber vê çendê Tirkiye li Sûriyê dixwaze piştî vîrusa Koronayê carekidin berê xwe bide Amerîkayê. Heta ji bo jinûva avakirina Sûriyê Enqere zêdetir dixwaze bi Washingtonê re hereket bike. Pisporê pêwendî navdewletê Haydar Çakmak jî ku balî dikişîne ser nawaroka hevdîtina ku İbrahim Kalın beşdarbûya dibêje, armanca daxuyaniya Kalın ya sereke ew e ku di warê aborî de alîkariya Amerîkayê werbigire. Lêbelê kêşeyên navbera aliyan da zêde ne û bi daxuyaniyekî jî çareser nabin. Amerikanlarla yapılan konuşmalarda işin başından beri Kêşeyên di navbera Türkiye û Amerîkayê de bi daxuyaniyekî nayên çareser kirin. Bi taybetî jî mijara mûşekên S-400 kêşeyeke meznel pêşiya Enqere Washingtonê lêbelê bi daxuyaniya İbrahim Kalın Tirkiye dixwaze ku di warê aborî de pêştevaniya Amerîkayê bistîne. Ji ber ku balyozê Amerîkayê yê Enqereyê David Stanfield ragihand ku Tirkiye bi Bankaya Navendî ya Amerîkayê re di nav pêwendiyan de ye. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî di yekê Golanê de bi Seroka Lejneyê Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen de biriya telefonê hevdîtinek pêk anî. Pispor jî amaje pê dikin ku Tirkiye aliyekî bi vîrusa Koronayê re mijûl dibe, aliyekî jî bi Amerîka û welatên Ewropayê re bengeha pêwendî nû dide ava kirin. û piştî vîrusa Koronayê li seranserê cîhanê bi dawî dibe, hevsengiyên navdewletiyên dîplomatîk dê heme biguherin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.